Ez Paxvasî me. Ez keça Mistefa Begê me. Ez jî home vî gundê me home vî gundê. Û evo 43 sal ez home vî gundê. Bêj me de 8 zarokê me hene. Sê keçikin, pênc jî kurekin. Eyşê gundan e. 150 pazê me heye. Du büyükê me hene. Büyükekê me yo mezin Stenbol e. Büyükê rexê min e. Büyüko me keçim. Saet 5 sibê tişne nav pazı do. Ew pazı duşin ez jî bebekoy xweyî dikem û qoltiyan hozir dikem heta em şîrê xwe porzûn dikin. Hêvîno panîrê te vêjinê kene panîr. Panîrê xwe pêncê êvarê em xwey dikin û dane teştê do. Em diçin sîrkê tînin. Hûr dikin. Tirş dikin. Dixine firaxan do sîrikem, helize, em kuradê dikirin. Xwarê verê me ew e. Yê pincarê me sû e. Ew pincarê me em sibehê vîca hûr dikin. Çê dikin, tirş dikin, pûj em dojine panîrê. Bê tirşî em ver nike sibehê ne çê be tirş nebe, tamoy ber panîr de xweş nîne. Xwedê hêvîn hêvînê wextekê zamanekê molî bî. Hem panîrî wî tom bî, hem panîrî wî xweş jî bî, hem panîrî wî ji vî çêne hêvîno wî ji vî sibehî bî. Em mirov nizan ku ev hêvîn kûtê çongî çêkirine. Me wextekê me çêdikir yekî 10 kîlo me çêdikir, biçey direngî derket. Çey direngî de derket lê dîsa ew panîr xweş bî. Ew panîr xweş bî me panîr wî xwe evê honikê hingî govê derkeve tam wî panîrî jî xweş nîne çunkî ev maya hevîr e. Ew maya hevîrî jî wisa ne hingî govê tirş dibe lê wallah tam wî nonê tune. Wextekê me non tipet serê gunde bêhnonin hate binê gund on tu bêhnonin wê dema em dibêjin none. Em tînin hû ev hor bê me pê şîşkê tîş dikin. Em hûr hûr dikin. Du şitûkê ova lûrkê, ova panîr dikelîn ova wî. Nov du zer dibe, em rojekê jî dixine ova dî ya normal, corek jî dişûn, em du cor dişûn. Pojê sîrkê ya kuradê dixine de qarişmîş dikin, cem dixine firaxan de, dixine carîkanan de. Tişte bice pojê tirş dibe, em pojê davêjine panîrê xwe. Xwedê sîrek gundê me tune. Sîrek, kurad gundê me tune em yan dikirin yan tişne vî geliyê karkarê vî pişta we milan de he a gelî tê de ya em tişne li wî jî tînin em dikirin jî. Lê hema her pincarekî dîl ha heye. Xozês heye. Kiring hene, mendê heye. Ev çi bêjin lo me helis heye. Ew heye lê hema sîrek kurad tune. Masraf û hemû tiştî jî heywanî jî heye, îzewî jî heye, lê zehf jî bice masrafa wî çê dibidin. Hem ber îzewî wî jî nakeve lê masrafa wî zehf e. Ey wela îsal barke kurê me 50 milyaran ceh giya ko kiriye heywanî re. Heyata me jî wisa ne meaşê xwedê meaşê evê gunde dimînî yê jî meaşê wan tune. Emeklî hindekan heye ya yaşlî emeklî wan heye lê bibê meaşên. Kurekek min Stenbol dixebite, du du Stenbol dixebitin, du du jî öğrencî ne, du du yek jî li hoye. Yek jî heywanê xwe yî diketin. Erê Xwedê.